Belê temaşevanê me ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşiyê bin. Ji bernameya Bersifa Rast em pêşberî we ne. Xeleka me lî vê hefteyê li bajarê Qamişloyê. Me pirs û xelat ji wan hazir kiriye. Ka em ê bi hev re nav kolanê bajarê Qamişlo bigerin. Pirsê xwe pêşkêş bikin û xelatê xwe bela bikin. Me re bin heta dawiya xeleka me. Xalo xweş bi ser çawa yî? Bavê te Xwedê ji te razî be, tu sax be, Xwedê ji te razî be. Tu sax be ser çawa. Xalo kam te nas kir nayê te xêr? Xalo ez navê min Mişelê Hecî Mihemedê Hindkom im. Ez ji Qamişlo ji Hera Xirbî im. Ez qisab im, şixulê min ez qisabiyê dikim. Belê ser çava. Û xal ev çend sal tu vî karê hanê dikir? Ev dor 35 sala, 35 sal 30 sal heye. Maşallah 35 sal tu vî karê hanê. Te ev karê te ji bavê xwe wan girtî ya tu wilo? Bavê min ev kar nedikir. Bavê min sûka heywana çixulî delal bû. Bes ê min qisabî ye. Belê quwet bi şwer û saeta ew xweş bû. Ka rojê we çawa derbas bin? Rojê me anet vî wedayê anet nexweşî. Ew nexweşbûna wê çi ye? Nexweşbûna wê na ji bihabûnê ye, ji tinebûnê ye, ji ezma madî ye. Irtîfaa mazotê heye, irtîfaa dolar heye û em Sûrî çixulin. Û saet xweş. Saeta we jî xweş be û înşallah bajarê me ber xweşiyê cîhar e. Û teban wê bi xweşî jî çêbibe înşallah bes ne tewilê zû be û ne tewilê xweşî. Xweşî ekîde ye. İnşallah. Qeweta Xwedê. Sağ he. Sağ bu qod bişor saeta xwe xweş be. Em jî televizyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersifa rast e. Pirs û xelat me re ne û em jî em Gelkî bi xêrê em xwe teşerif dibin. Wê sağ be sağ be. Em jî kolana digerin, em bazara digerin, pirsê xwe pêşkêş dikin. Ji xwe goraza em xelatê din. Hûn camêr in, em jî gelkî kêfxweş dibin bi hatina we ku hûn va suala û hûn milet radî dikin. Sağ be saeta xwe. Va me pirsê xwe dexî me ev heftî me gelek pirs hazir kirine tê kê bijî. Ya sîdî gom karim me cewabê min karim te hala min. Tê kê bijî. Çima dotê? Na yekê tê. Ka. Şevkê. Pirsa te mamik derketiye. Hezore mamik e. Kerem bi. Ka tu wan çilo berê ji te pirsin? Çilo yanî hezore. Hezore derketî te hezorê bêjî tu hezora çawan? Ka kerem bi bêje em karibin me cewabê bidin. Bêjî tişek heye bi şev tê û bi ro dire ew çi ye? Yanî ne royê. Na tiştek heye bi şev tê û bi ro dire. Şev tê û bi ro dire. Steyrik e. Te pirsa xwe bi sêxwe kişand. Pirsa te mamik derket yanî hizore. Hizora me vê hefteyê dibêjî tişek heye bi şev tê û bi ro dire. Ew ya çi ye? Şev tê û bi ro dire. Yanî ne steyrik e, steyrik e. Mexûl heyf? Na. Na. Te çi kîlo nebîstiye? Te got çi tişek cep te yê tişmer bêje. Na qisûrê efû bik. Walla min rede neket. Walla xalo em kêfxweş bûn dîtina te. Gelkî em jî kêfxweş bûn. Erê walla min er me gelek pirs hazir kirine te vêya te distê xwe kişand ev şensê te bû û pirsa te ev derket. Ka gotina te nî dawî çî dawî tu çi dixwaz bêje? Ez ji te memnûn im û ser çava hatine û saeta we xweş û ez gelkî ji we memnûn im. Saet xweş em jî kêfxweş bûn dîtina te saet xweş. Saet xweş. Saet xweş xatê. Xalo xwe dibişter çawa ye? Walla sax be, serçava. Sawxa me dît şwêrekê dihat. Tu ji kûdekê tê û tê berê xwe bidî kûdekê. Jê xazê cem Seyîd hatim, paborek berî çendrokî me anîbû, xaz ber deriban, miftak dan me, got giçîk bû tê xinav satla avê giçîk bûn em ji te re bixeyrînin. Ha. Ka em te nas bikin xwe, navê te bi xêr? Ez Cabir bavê Zinar im, şîra Şêxa me ez. Ser çavan hûn li Qamişlo hûn Em li Qamişlê ne, ev 58 salê me em li vir in. Qamişlo. 58 salê wan Qamişlo jiyan dike. Belê. Berê ka ev rojê dawî di bajarê Qamişlo ber çi didir? Roja wê çawa derbas bi rojê we? Xwedê başkî baş e û saeta hevala xweş û gelkî baş û û gelkî xitwak îcabî ev hêsîrê me jî berda em temenî tingê êd jî berdê kêfa me hîntir bê. Belê înşallah her kes vegere cê warê xwe û nav ehlê xwe. Ka ji bo malbatê esîran, ji bo esîran tu çi dixwazibê? Ji gotina we çi ji bo wan? Xwedê em dixwazin gim ji çike heval em dixwazin gibil gevê manî jî cem hikûmeta me qet giberdin. İnşallah gişt xêr û selametî de. Xêr û selamet bê nevalê xwe. Erê xalo em jî televîzyona Rojava ne. Ya ehla we sehla. Navê bernamecê me bersifa rast pirs û xelat me re ne em digerin û em pirsê xwe pêşkêş dikin em xelatê xwe jî bela dikin. A me jî te dît şwênekê da me got em ê berê xwe bidin te jî em ê pirsa xwe ji te bikin te raza em ê xelatê bidin. Ha kerem bik. Lê hazir e? Ha kerem bik. Belê. Ev hefteyê me gelek pirs hazir kirine. Van têkê bişîn. Van ev yekê bişîn. Kav. Berê xalo pirsa te dibêjin navçeya Çelebiyê girêdayî kîjan bajarî ye? Bajarê Kobanê. Bajarê Kobanê. Me tu jê bawer e? Ha bawerê Kobanê. Min e îhtîmalat jî min re bê. Na na Kobanê. Bajarê Kobanê. Wala her bijî ji te re. Wala her bijî ji te. Ji xwe jî girêdayî bajarê Kobanê. Te bi wê navçeyê te bîstî ne? Ha taban. Bajarê Kobanê min bîstiye. Berê ew navçeya Çelebiyê. Ha. Aliyê çayê şêra wan hûn. Berê wala her bijî ji te re. Ew jî girêdayî bi bajarê Kobanê te bi ser ket em ê xelatê bidin te. Keremik ev xelata te ye. Em kêfxweş bûm dîtina te. Ka gotina te yî dawî çî tu dawî çi Em gelkî memnûn in ser hevala û înşallah ev êsîrê me nîjkîş bê berdan û dekê şehîde kêfa we gelkî bê. Belê. Saeta te ji xweş bû kêfxweş bûm dîtina te. Saet xweş. Merhaba Şer, çawa yî? Ahla sar xalo. Şêrîn. Navê te? Şêrîn Hesên. Neyse çava û tu tu ji Qamişlo yî? Ah. Ka tu çi kar xebatî Qamişlo dikir? Karê malê dikim û firaxa diçim û dirim hez hevala. Belê saeta te xweş bi, quwet bi ji te re. Em jî televîzyona Rojava ne. Sax be. Navê bernamecê me bersifa rast e, pirs û xelat me re ne. Em ê pirsê ji te bi te raza em ê xelatê bi te. Tamam. Lê hazir e? Deqakê em ê pirsa Va ev ê tê pirsê bikişîne. Ewa pirsekê bikişîn ji vana. Tamam. Ha, ka yekê bikişîn. Ha, ka. Berê berê em dest pirsa xwe bikin tu zimanê Kurdî çawa ne? Zimanê Kurdî xweş e heyatê. Pirsa te va te pisê xwe kişand dibêjî kîjan roj wek cejna zimanê Kurdî hatî destnîşankirin? Erê. Kîjan roj e? Îroj hatî. Ez îhtîmala tab dibte. Dibêjî bazê gulanê, çardê gulanê, dehê gulanê. Kîjan ji wan e? Hedo. Hedo. Na, devê têkê ji wan dibêje. Min sê îhtîmala da te dê têkê ji wan pê derxîne. Bazê gulanê ya çardehê ya dehe. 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 Pirsa te dibêje kîjan roj wekî cejna zimanê Kurdî tê destnîşankirin? Bazê gulanê ya çardê gulanê. Erê 15 ya 14 ya 10? Ê 10. 10. 10 10. 10. 15 ya 14 ya 10? Î 14 14. Erê. 14 xaw. Çima tu nabê 15? Wî 15. Tecbî kiribû. Erê walla, erê walla. Dibêjî kijan rojê? Roja aya. Pazar. Pazê Gulanê ye. Tu dibêjî Pazê Gulanê cejna zimanê Kurdî ye. Erê, zimanê Kurdî ye. Berê, her bijî ji te re. Sax be. Tu bi ser ket, bi semê xelatê jî bidin te. Sax be, Xwedê Teala bide wan jî, sêve wan bide. Sax. Ji te, ji te ev xelata te ye. Saet xweş, saet xweş. Ela xalo, selamat, ela. Keçikê pir xweşik û şêrîn vê yekê dîtin dixwestin ji me re strana bêjin. Va me berê xwe bidin wan. Tu çawa yî? Baş im çawa yî? Baş im ser çawa. Kam te nas bikin navê te bi xêr? Navê min Cûd e. Berê te dixwest ji me strankê bêje. Ka tê stran çi ji me re bêje? Strana a Hesrê çavê min debare. Ê de ka bêje. Hesrê çavê min debare wek barana biharî agir êdîş êş û elem li ser me da biharî Hesrê çavê min debare wek barana biharî agir êdîş êş û elem li ser me da biharî Min ji wer negot bawer nekin dijmin wek kurê harî Gerek tu jî em dizanin kes me re nabi jiyanê Dîlan Dîlan wey Dîlan a sebra Dîlan. Dîlan, Dîlan wey Dîlan a sebra Dîlan. Dîlan, Dîlan wey Dîlan a sebra Dîlan. Wey her bijî ji te re. Te wisa te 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 kengî hefiz kiriye wisa nanî? Zû de hefiz kirî yanî beriya mehkê ez xwe timî ji ber wê im. Ne, tu ber vê te ev stran tenê zani, tu stranên din zani? Ne gelkî. Te ev tenê hefiz kiribû. Pir xweş bû. Wek te wilo xweş û şêrîn bû jî. Her bijî ji te re, serkeftin bî ji bo te, em keyfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Hela. Alo xwed bişter çawa yî? Sax be, rehmildê bavê te se serê. Sax be, abo kam te nas kir, nayê te bixêr? Navê min Teyşîr ji Qamişlo min. Neyse çava û kar û xebatê te li bajarê Qamişlo çi ye? Kar û xebatê min dikarek min heye. Ez ev 15 salê min ez tê de min birxanin, dehanatin yanî xirdewatin tiştên lo tavê girêdayî birxama birxa tiştên. Belê saeta te xweş bi quwet bi şiwere. Sax be. Ka rojê we çawa derbas dibe? Rojê me hem yanî ez çi bêjim em wek Kurda û xasna bajarê Qamişlo Yanî hema tu bêje em dayim birîndar in, dilêş in. Miletê me tu zanibî em çi halî derbas bin, em çi warî derbas bin. Yanî em nema dihêl li telefona binerin. Ya bi rastî em telefona zema me çewt e. Miletê me êgo zarokî sîrê, birîndarê, şehîd. Yanî dayîk û bavê va zaroka em dixwe xwe dixin dewsa wan de em gelekî va têşin yanî bi rastî. Yanî halê me ne ti hal e. Wela ya ji xwe te jî behsa şehîda kir. Yanî îro sekna me vê dekê bi saya wan şehîda ye, bi saya malbatê şehîda ye. Tu ji bo malbatê şehîda, bo şehîda tu çi dixwazî bê? Ji ber em dest pirsa xwe ji te bikin. Serî de ez bejna xwe ji gişa ditewînim û ez têm çavê gişa dê û bavê şehîda, birê wan, xwişkê wan a. Û hema çiqa em bêjin em heqê wan a din wan a û heya ji me bê, tiştê ji me bê em bi wan texsîr nakin û em ê bi wan alîkar bin û tiştê ji me bê qedandin bi izna Xwedê em ê bi wan bimeşin û heya dawî jî em ê bi dû wan de bin, çi bêjin em ê pişta wan bin û Rehma Xwedê li gişa be. Her bijî ji we re, serkeftin be ji bo we. Em jî televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ye. Em pirsê xwe em pêşkêş dikin xelatê xwe jî em bela dikin. Xwe vayê em te jî sekînana tê pirsa xwe bi destê xwe bikişîne. Va me pirs gelek hazir kirine tê pirsa xwe bi destê xwe bikişîne. Yekê bikişîn em ê ji te pirsin. Berê ka. Vê pirsa te dibêje Peymangeha Şehîd Zozan ya Kurdî li kijan bajarî ye? Va îhtîmalat jî min re ne. Tu xwe ji îhtîmalata jî bêjim yanî. Yani bez îhtîmalata bêjim tu çikî tu ser zanê ya na? İnşallah bêjim ey Kobanê bes ka bêj îhtîmalat. Berê dibêjî Kobanê, Efrîn, Qamişlo. Kobanê. Berê em ders bi îhtîmalata jî bikin te got Kobanê. Yanî te xwe tu zanê ya te hema te wilo got Kobanê? Na wala ez bê qey yanî ilmê min ketiye ez bê xêjim Kobanê bû bes min xwest wilo biekitibin. Peymangeha Şehîd Zozan ya Kurdî tu dibêjî li bajarê Kobanê ye. Tu nema diguhere? Na. Wala her bijî ji te re. Ew jî ji xwe li bajarê Kobanê ye. Tu bi ser ket. Min xelatekê bidin te. Kerem bike ev xelata te ye. Saeta te jî xweş be. Xwe me pirsa xwe sekir te cî di te pê jî derxist. Serê min sax be. Xwedê emrê we dirêj bike û Xwedê Teala elama elama we û Xwedê Teala qewetê bide we û heya dawî jî em li pişta we û vî miletê Kurd in û hema çi ji me tê xwestin em hazir in. Saet xweş ya bo em dawî jî bikin dixwazin vê jî ji te em dixwazin em ji te bigirin. Ji bo evê ku zimanê me tune dikin û evê ku êrîşî zimanê me dikin û alê me wan dikin, ji bo vana hûn wek gel hûn çi dixwazin bêjin? Peyama we ji bo vêya çi ye? Yanî ji bo zimanê Kurdî hesre niha bi taybetî yanî yanî em ê xwîna xwe birjîn ji bo zimanê xwe. Em miletê Kurd ev qas şehîd, ev qas xebat, ev qas ked danîn yanî a herî pêş zimanê me ye. Em ti carî qebûl nakin. Her bijî ji te re. Serkeftin bî ji bo we û saeta we xweş bi kêfxweş bî ta we. Balo xwe bişter çawa yî? Ser serêm ser çavêm kerem bikarim. Sal çavê te hezar sal. Kam te nas kir navê te xêr? Ez Welîdê Darê im xwediyê mehela Sihiyê min ser ya Amûdê im. Bê ser çava xal tu ji ku de keytin? Ez ji hara Xerbî im vê harê im. Ha tu ji Qamişlo ji hara Xerbî. Bê ser çava. Ser çavê min. Em kêfxweş bûn dîtina te. Camê rehmet ez jî kêfxweş bûm dîtina we. Wey tu sax be. Em televîzyona Rojava ne. Ser çavê. Navê bernamcê me Bersiva Rast pirs û xelat me re ye. Kerem bike. Em jî digerin em nav bajara digerin, nav kolana digerin, bazara digerin pirsê xwe Şiwan dikim xelatê xwe bila dikim. Xwedê Teala quwetê bide we wek tu bêjî dilê milet hemî rehet bikim. Wey sax be Xwedê Teala quwetê bide te jî û hefza we bike. Em ê pirsê xwe dexîme gelek pirs hazir kirine ev pirs wane ev mane yekê ji van nabiçî. Bêka. Bê pirsa te dibêjî rojnamaya Ronahî kîjan salê de hatî damazrandin? La ez bi qeyda 1013 bûm. Yanî cerîde ha. Ceyda Ronahî. Ceyda Ronahî. Ne ne ev îza e. Erê tenê Ne televîzyon. jî û ceyde jî ya. Cerîde berî wê bû 2011 bû bi qey. Ez îhtîmalata bidim te. Bêj. Ne dibêjî 2016, 2011, 2013. Na ya wê 13 bû. Wê 13 bû. Pirsa te ev derket tu dibêjî kîjan salê de hatî damazrandin. Ez dibêjim wê 13 bim. 11 hîn şerê Sûrî, meşakilê Sûrî dest pê kiribûn hîn wek dibêjî me xwe bi ser hevdû nanîbû. Em ke Kurd em meyzaa û rojnamevane me çê nekiribûn. Wê 2013 bû. Pirsa te ev derketî bersiva te nî dawî çi ye? 13 yî. Tu nema diguhere. Na. Wala em kêfxweş bûn dîtina te. Ser çavê min. Çima te got 13 yanî? 2011 de şerê Sûrî meşakilê dest pê kir. Hîn me Kurda xwe nedabû hevdû. Yani hîn me rojnamevanê xwe çênekiribûn, hîn me îzaatê xwe çênekiribûn. 2012 jî me nih yanî hê dê dî ya 13 dikar bêjî em belişîn, em bajarê xwe ava dikin, em îzaayê xwe çêdikin, em cerîdeyê xwe bela dikin, em çê dikin. Ez dibêjim wê çaxê destpêka bi Kurd xwe din hevdû wê çaxê. Ez dibêjim em kêfxweş bûn dîtina te. Ser çavê Ew xwe ne 13 bû. 16 bû. Na 11 yê. Na 11. 2011 bû wê çaxê hat damezrandin. Gotina te nî dawî çi ye? Di dawî de çi dixwazî bêjin? Ez dixwazim miletê Kurd kêfxweş bibim. Pêm kir em cardî bigihîn mavê xwe, em cardî em nexabin û miletê Kurd şiyar bi. Şiyar bi, şiyar bi. Çê nabî nivirê kes hene xwe min bike, bi ez ji te re filan şî bikim û neke. Na ka bik, dûr ez ê îmana xwe bi te bînim. Ez ê hevaltiya te bikim. Dûr ez ê destê xwe bidim te ez ê bê ser serê min ser çavê min. Ka ji min re bike. Saet xweş. Nebe wala ez ê bikim, qeyo ez ê bikim. Na bik û em ê dest pê bikin. Min kir û bela miletê Kurd nexabin û em hevalê vê îdarê bin. Saet xweş, em kêfxweş bûn dîta te, xatirê te. Saeta te xweş be. Ya bo xwe bi ser çawa yî? Ser çavê male sale. Sax bi ya bo kam te nas bike nayê te xêr? Navê min Brahîm Esman e. Belê ser çava. Ya bo tu kû dekê dayik bûyî tu kû dekê? Allah Hilêliyê dayik bû min. Ha tu bajarê Qamişlo Hilêliyê. Ser çava. Ya bo ka rojê te çawa derbas bin? Kaş me hebkî behsa rojê xwe bikin çawa derbas bin? Walla roj. Dibê êvar û dibê şev em jî bi hêdî hêdî bi emir mezin dibin. Tişkî xweş jî nemaye. Em xemgîn in yanî. Emrekî dirêj bûya bo emrê te çiqas e? 65. 65 maşallah emrekî dirêj bûya bo 65 sal e. Ji ber behsa demê berê û demê ana nerîna te te 65 sal kî kîjan dem xweş bû? Yani eyamên berê êwe ya anha nerîna te tu dibêjî kîjan dem xweş bû? Berê besatet hebû. Alimê hevdû diqedan bêyî ku kes pê bihise. Feqîrtî bû, rastî hebû. Yanî ji van umûra dê berê xweştir bû. Bes ana dinya pêş ketiye. Mero nikare hukm bike yanî teknolojiya pêş ketiye. Alim hemû pêş ketine. Tişqan qîlîkîxê li Almanya derdikeve deqa wê de, saniya wê de. Esrê înternetê ye. Ferq gelek cuda ye yanî. Belê ya bo belê rast e. Em ê dest bernamecê xwe bikin. Navê bernamecê me Bersifa Rast e. Televîzyona Rojava navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re ne. Me ev heftî me gelek pirs hazir kirine. Van me dexînin vana mane. Têkêş wan bikişînin. Têkêş van her ya bikişînin. Yekê bikişînin. Beyka. Ya bo pirsa te gotinên pêşiya ye. Gotinên pêşiya zan çi ye? Gotinê pêşî pêş. Çiyên bav û kala ê menî berê ne. Ev ê hefteyê va min cumlak hazir kiriye. Ez ê ji te destpêka wê jî tê berdewamiya wê bêje. Berê dibêje însan dimire nav dimîne. Berdewamiya wê çi ye? Yani tekmîla wê çi ye? Însan dimire nav dimîne, emal dimîne, qinciya wî dimîne, başiya wî dimîne. Erê. Erê ya bo ya rast e bes berdewamiya wê çikî din heye. Dibêje însan dimire nav dimîne lê Car berdewamiya wê heye. Berdewamiya wê berdewamiya wê me insan wexta ku dimire navê wî dimînê. Yani wexta ku baş be, qenc be, mirov be, insan be ev cêr dimînê. Ya bo ez ji te hebkî nîzîk bikim ez ê te alîkar bim. Ew xwe çi ye te got giş rast a bes em ne vê ya dixwazin. Gotinên pêşiya heye, cumle kamil heye. Em nîvê dibêjin, hûn ê tekmîla wê bêjin, berdewamiya wê bêjin. Ez ji te hebkî din nîzîk bikim. Ha, ji xwe gote rast a em ê xelatê bidin. Em ne dibêje însan dimire nav dimîn lê ka dimire? Kal? Ka. Wala ez nizanim. Te vêya nebîstiye? Nebîstiye. Nebîstiye. Qusûrê efû bike. Wala ya bo me va em ji te nîzîk kir. Em keyfxweş bûn dîtina te. Sax be. Gotina te nî dawî dawî tu çi dixwazî ji me re bêjî? Riya bernamecê me tu çi dixwazî bêjî? Keyf û xweşiyê ji we dixwazim. Saeta we xweş. Bê saeta te jî xweş be, serkeftin be ji bo te. Saet xweş. Merhaba. Merhaba şer quwet bi şer çawa ye? Quwet bi çawa ye baş sıhhet e? Serçavê min gelkî bi xêrê. Sab rehmetê Sab sab. Wala em jî hatin me berê xwe da te wala. Serçavê min. Kaş me bêj tu vir çi dike? Em vî karî dikim karê siyana xesala û berradat dikim. Wê goş wana vat salê salê. Qey çi bi salê hatiye? Sala wîna bordîna derbî bû. Ne. Eh. Quwet bi şer destê te sab. Ka weşêm te nas binay te xêr? Navê min Ferhad. Belê. Ev çend saet vî karê anê dike? Ev 30 sal. Maşallah emrek ha. 30 sal emrek. Erê wallah. Ka te kayê te ji xwe ji kê girtiye? Ev kara min ji malimê xwe girtiye. Ez û ez cem malimê xwe bûm Ustaz Fexrî. Wî ez ez elimandim vî karî. Berê saeta te xweş bû quwet bû ji te re. Wallah em jî televîzyona Rojava ne. Navê bernamecê me bersiva rast pirs û xelat me. Ji xwe em hatin jî van milo hatin cem te. Belkî karê te jî hebû em ê te xwe bikin. Tamam tamam ser çavê me alo salim. Pirs û xelat me re ne ji xwe me pirsê xwe kirine ev pirs mermane têkê ji wan bikişîne. Ema pirsê de xwe sah xweş Ava ev têkê ji wan bikişîne. Ema kîja ve destê min çikî wilo şehme. Tê tê bikişîne. Na. Anê vî. Anî vî. Berê. Dibêje rojnamaya Ronahî kîjan salê de hatî damezrandin? Rojnama te got çawa? Yanî cerîda Ronahî. Kîjan salê de hatî damezrandin? Yani kîjan salê de hatiye wek tibê avakirin esas e. Ez îhtîmalata Ev teqrîben dor 7 8 sala çêbûye. Ez bêjim hema teqrîben dor 7 8 sal çêbûne. Tu xwaz îhtîmalata. İhtimalata ka bikin. Bêjî 2011, 2016, 2013. 2013 wê hatibû. Wê 2013 piştî 11 bû berî 16 bû. 2011 ya 2013 ya 2016. Pirsa te ev dike tu dibêjî kîjan salê de hatî damezrandin. Valla yani destpê destpêka şoreşê bû ha saet do ya ya 11 de bû. Nizam pirsa te ev e tu ca tu zanebûna xwe ne. Pirsa te ev e em ê bêjin 11. Em ê ser wêna Ya ew şî te got 13. Ê valla me got 13 me got yani piştî şoreşê ev salkê dua heta hatiye avakirin ez kom te ji wilo sual diş bikir ez mam sekinî. Erê ji xwe çî ser kar valla min hatin cetê yani. Çavê. Ha. Ê ka pirsa te dawî çi ye? Ê pirsa dawî bi xwedê ez bê piştî şoreşê 13 ez ê ez ê ser 13 ser 2013. Min e bike se şaş bikim. Min şaş bik ser çav min şaş bik. Te got 11 û te got 13 tu dibêjî kîjan? 13. Xelas me got 13. Ya fena ku ma ser eş kir. Ka te got ça dawî hew bersiva tên dayî çi ye? Felsefa devam xelas me ser 13 çi kir ez û şansê xwe. Wala em kêfxweş bûn dîtina te. Ser çavê. Gotina te dawî çi ye? Ne 13 ye. Êne والله min digot belkî yani êm min digot yani destpêka şoreşê 11 bû min got piştî wê na belkî Wala kam kêfxweş bûn dîtina te. Ser çavê min. Tu dawî çi dixwazî me bêj? Gotina te dawî ya gotina te ya berramicê me tu çi dixwazî bêj? Peyama te. Saeta we xweş û vî vî karî radibin saeta we xweş. Saet xweş em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş. Alo xwe bişorim çawa ne? Çavê me sax biribî. Sax çawa ye? Baş e sax be spas. Ser çava ka berê dest me ramcê xwe bikem we nas navê navê te bixêr? Navê min Rêzan Bedran ji bajarê Qamişlê me. Berê ser çava û tu xan? Salar Şexmûs ez ji bajarê Serêkaniyê me. Serêkaniyê tu Qamişlo jiyan dike çend sal in Qamişlo? Ev bû ket sala şeşa hefta de. Şeş sal ê ka bajarê Qamişlo çawa dîtî? Baş xweş e. Xelkê wê danûstendina wan çawa ye bore? Danûstendina wan gelkî baş in û xweş jiyan lê baş baş diqedin pêş dirin. İnşallah hûn jî xêr û xweşiyê hûn vegerin cihê warê xwe. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me bersiva rast e. Pirs û xelat me re ye. Em digerin pirsê xwe pêşkêş dikin xelatê xwe jî bela dikin. Ez bawer im me xalê xwe çêkiriye em ê berê xwe bidin te. Lê hazir e? Hazir im. Ev heftî me gelek pirs hazir kirine ji xwe di pirsenê mermane ji xwe tê ji wan bikişîne. Kerem bik. Ka. Pirsa te mamik e, hizore derket. Ka tu wan çawa tu Xwedê baş e. Kam ê lê biner min e bê pirsa te wê çi be. Dibêje tişeke ye bi şev tê û bi ro dire ew çi ye? Bi şev tê xewn e. Xewn e. Xewna ku di merov bi razana xwe dibîne ew e. Tiştekê dibêjî bi şev tê bi ro dire te lê xista yanî. Steyrik e. Na na te got te got. Xewn xewn erê me ji te re got xewn e. Xew e. Ha xew e. Teşkîla 20 bû. Wallah min nebîstî berê va bes me Nêzîkaya wê kir. Nêzîkaya wê kir. Ha. Pirsa te mamik dike dibêjî çekê bi şev tê bi ro dirê bersiva te dawî çi ye? Xew e. Her bijî. Razan tu radizê û bi roj jî tu şiyar dibi tu radibi. Ha ew e. Wallah her bijî ji te re. Tu bi ser ket ew jî xew e bi şev tê bi ro dirê. Bi rastî berê hanka jî me şika pirsî bersiva rast te da. Ne. Erê wallah her bijî ji we re. Tu bi ser ket wî jî ji ber yani ber xista. Ekîd. Spas destê we sax be. Sax be min xelatê bidin te. Keremik ev xelata te ye. Destê we jî sax be. Ka gotina wenî dawî çi ye? Em ê bên cem te dua me yan cem xayê xwe. Serkeftin bi ji we re û destê we sax be. Bernamaya we bi rastî xweş e, baş e. Hem tu feydeyê jî jê dibînî û hem wek civakê jî baş e. Rast. Spas ji we re. Zarokan bên cem te jî gotina te nî dawî em dixwazin ji bo zimanê kurdî ji bo wê hûn çi dixwazin bê ji va 15 gulanê jî nîzik bûye. Roja cejna zimanê kurdî ji bo wê hûn çi dixwazin bêjin? Xwedê ji bo cejna zimanê kurdî ev tişkî sereke ye yanî em kêfxweşiya xwe dibînin di îro zimanê kurdî wextê ku îro li bajarê me meselen zimanê kurdî di destûrê de be heqê zimanê kurdî hebe em pir kêfxweş in û ev tişta me yî sereke ye belê rast e. Saeta we xweş bin kêfxweş bin sita we xatirê we. Sax sax saet xweş. Xalo xwe bi ser çawa yî? Çavê min gelkî bi xêr e ya Rewsale. Sab xalo çay te hesa sab kam te nas ki nay te bi xêr? Navê min Mahir, Mahirê Yusuf, Yusuf Çeyno me. Bê ser çava xalo tu ji kû de kî te? Ji Qamişlo. Ji Qamişlo bi xwe yî. Ser çava xalo em bêjin kar û xebatê te bajarê Qamişlo çi yî? Xwedê dikanek me heye, dikana simanê ye. Karê me baş berdewam dike. Geh heye geh tune ye Xwedê biqedîne. Berê quwet bişwere û saeta te jî xweş be. Ka rojê we çawa derbas bi? Rojê te çawa derbas bi? Xwedê xweş in. Geh xweş geh geh şêrîn e geh tehl e derbas dibe. Ya jiyan wilo yanî geh xweş û geh nexweş. Yanî ji wî jî xweş be ez bawer im wê nexweş be. Divê hekî zehmetî jê be bo me tama xweşbûnê bihise. Ekîd e. Ekîd rojin wek ji tariyê bav û kala rojin reş rojin xweş divim kir wê derbas bi emir wê derbas bi wê berdewam bike emir. Ev e. Berê berê ya bo ji xwe te jî behsa gotinên bav û kala kirin. Ji xwe vê heftê me gelek pirs hazir kirine. Ji xwe pirsa me ji gotinê pêşa ma yê bav û kalan e. Em televîzyona Rojava ne, navê bernamecê me Bersifa Rast e. Pirs û xelat me re bûn. Bi rastî me pirsê giş kirin pirsek mayê ew jî gotinê pêşayê bav û kalayê. Ew jî em ê şer bikin. Kerem bik. Tu lê hazir e? Em hazir im. Kerem bik. Ew xwe win pirsa xwe bi destê xwe dikişîbe. Ji ber pirsek te neyê ez ê şer bêjim. Ew jî gotinê pêşayê dibêje însan dimre nav dimîne. Berdewamiya wê çi ye? Lê Mine gotina me pêşa vê heftê dibêje însan dimre nav dimîn. Berdewamiya wê çi ye? Tekmîla wê çi ye? Cesed dimîne. Tümêrekê der. İnsan Çi kîlo te bîstî, çi kîlo ser wer derbas bûye? Te ne jî behsa gotinên bav û kala kirin. İnsan dimire nav û deng dimîne. Erê. Er berdewamiya wê heyî ça. Çi kîlo te nebîstî? Dibê lê yani kar çawa işte bêjin. Ga dimîne. Ga. Öyle çi ye? Çerm dimîne. Ka xweşik ji me re bêje. Ga dimire, çerm dimîne. Aha, ew dibêje însan dimire nav dimîne, berdewamiya wê çi ye? Û ga dimire, çerm dimîne. Ev ê esa te derbas bû? Na wala bi sema wilo serê me. Ez kîrekê anî be? Wilo derpkê wilo. Malê te ter bû te alîkar. Ser çavê min. Berê ew jî xwe vê heftê me çi hez dike dibêje însan dimire nav dimîne lê ga dimire çerm dimîne. Berê tu bi ser ket em ê xelatekê bidin te. Keremik ev xelata te ye. Em kêfxweş bûm dîtina te. Gotina te nî dawî çi, dawî tu çi dixwaz bêje? Em spasiya we dikin ser vê mubadera we yê însanî û em serkeftinê ji qenata we dixwazin û ser seraser çava hatine. Belê saet xweş em jî kêfxweş bûn dîtina te. Belê temaşevanê me vî awayî em gihîştin dawiya xeleka xwe. Me pirsê xwe kirin û me xelatê xwe bela kir û hûn me bersifa rast girt. Me re bin heta heftî din û xêr û xweşiyê din.